ساڵانە بدەهاڵنە ژن لە هەرێما کوردستانی تێین کوشتن و هەندێک ژە بکوژێنوانە بە گوتنا سازیên jinan azadane tên û diçin. Li Êgorî Amarên Revbiratiya Berhengar bûna tund û tîjiya dijî jinan de 5 salên derbas bûyî da. Diyardeya jin kuştin û tund û tîjiya dijî jinan ne kêm nekiriye, belkî hindek salan zêde jî kiriye. Di heyama salên 2012 bû meha êka 2017 sercemê 237 jinan ji aliyê kesûkarên wan ve hatine kuştin. 262 jin jî bi sedema fişarên kesûkaran ve xwe kuştine. Ewa cihê balkêşanê serbarî bizavên hikûmet û saziyên jinan rêjeya jin kuştinê di salên 2016 de bi hevberîkiran digel sala 2012 tu cudahiyek niye. Li her du salan da 46 jin hatine kuştin. Hindek ji sazî û helsorayên mafê jinan sedema kêmnekerina amarên jin kuştinê bû wê çendê vedgerîne ku gelek caran bikujên jinan ji sizayê yasayî derbas dibin. Wê çendê jî de rexne ji hikûmet û aliyên peywendîdar digirin ji ber ku bêxem bûne di civcekirina yasayê de. Herwiha rexne li mektebên civakiyên hezban digirin ku di hindek dosyeyan de destwerdanê dikin û bi rêya sulha eşaîrî tawanbaran ji sizayê yasayî derbas dikin. Ên artî di vê raporê de dîvda çûn kiriye bo çend dozên jin kuştinê li çend salên derbas bûyî da ku dengvedana medyayê bi dîv xwe de aniye. Di wê dîvçûnê de derketiye her kîjan ji dosyayekî bi arasteyeke cuda birine û hindek ji tawanbara hatine sizadan û hindekên din jî hikûmet û aliyên peywendîdar bêxem bûne û di hindekan jî de malbat û kesûkarên jinan bi sedemên civakî dev ji dozê berdayîne. Di sala 2013 de li bajarekê Seyid Sadiq jinek bi navê Fatîme ji aliyê hevjînê bi kêrê hat kuştin. Hevjînê wê jî hat girtin û li cem dadgehê sizayê zîndanê heta hatayê bi ser de hat sepandin. Meha ayara sala 2014 li nahiyek Helekçiyê parêzgeha Duhok jinekê jiyê 15 sal bi navê Dinya ji aliyê hevjînê ve hat kuştin. Dinya jina duwem ya hevjînê xwe bûye. Di dîvdaçûna yên artî de derdikeve. Malbata Dunyayê ji bikujê kiça xwe borîne. Belê dadgehê sizayê 10 salan zîndaniyê bi ser wî de sepandiye û tanha jî di zîndanê de ye. Roja duyî Tişrîna 2015 li parkê Zayîkê Silêmaniyê kiçek bi navê Snûre ji aliyê babê ve hat kuştin. Rojekê piştî wê peyvdarê polîsan ragihand ku biryara girtinê bo babê Snûrê hatiye derkirin. Belê di dîvdaçûna yên artî de derdikeve ku babê Snûrê tanha nehatiye girtin û doz her wisa bi vekirî maye. Doza parêzer Nas Silêmanî Yaqûbî ku termê wê roja duyî kanûna duwema sala 2016 li taxê Dirêmstiyê Hewlêrê hat dîtin. Ew doze her ji destpêkê pirtirîn miştomir bi dîv xwe de anî. Polîsên Hewlêr tekez ji wê çendê kirin ku ew ê bi xwe kuştiye û bi nemala û kesûkarên wê jî red dikirin ku ew ê xwe kuştibe. Li Êgorî dîvdaçûna yên artî kesûkarên wê bi sedemên civakî dev ji dozê berdaye. Doza wê jî hatiye girtin. Ji derekê ji Sendîkaya Parêzerên Kurdistanê ji bo yên artî ragihand li piştî bi dîvdaçûnê bo dozê hatiye kirin Naz Silêman bi xwe kuştiye û bawerî bi vekolîna polîsan kirin. Roja 22 kanûna êkema 2016 kiçeka xwentkar ya zankoya êşq bi navê Serwên Nûbedar xelkê qeza mêrgesûr bi sedema şewatê canê xwe ji dest da. Ew dozê jî miştomirekê zêde li ser hat kirin. Hindek ji kesan wisa dî ku ji aliyê kesûkarên wê ve hatiye şewitandin û hindek aliyên peywendîdar jî daxuyaniyên cuda li ser dozê dan. Di dîvdaçûna yên artî de derdikeve. Ew doze hêştan nehatiyeyek alî kirin. Doz şandine dadgeha soran û di qonaxa vekolînan de ye. Roja nehî kanûna duwema 2017 li nahiya Dîbegê jinek bi navê Fênik Seîd ji aliyê hevjînê wê ve bi ber û botlê gazê hat kuştin. Hevjînê wê di niha da dest bi ser û biryara roja 10 Nîsana dahatî dadgeh biryarê li ser doza wî bide. Serbarî ew çendê ku di salên derbas bûyî de dihan saziyên warê mafê jinan li Herêma Kurdistanê kar ji bo kêmkirin û nehêştina tund û tîjiya dijî jinan kirine. Belê li gorî evê dîvdaçûnê hêşta rêjeya tund û tîjiyê li hember jinan û kuştina wan kêm nekiriye. Ev jî ew ê pirsyariyê dihîne rojevê ku gelo dema ew çendê nehatiye saziyên jinan û aliyên peywendîdar
لدیف ڕێوجێنی بگەڕن ji bo berhengar bûna jin ku jî û tund û tîjiya dijî jinan